12 ساڵن شەر و وێرانیەکە هەوژێ مەزنتر لەسەر ئەردنیگاریە سووریایە ڕووددن. بێگوت و پێنگاوەکە چارەسەریە لە ئاسۆیان لەبا ببە، حتا نەها بە 100,000 مرۆڤان ژیانە خۆشی دەستدایە و بە ملیۆنان جی دانە سەر ڕێیا کۆچبەریە. نەخاسم لە عەفرین سەرێکانیە گرێسپی ئیدلب، ئەعزاز، باب و جەرابلوسێ بە دەستێ ترکیایە داگیرکەر مرۆڤ تێن ئەرزانکردن و شێلاندن. برێڤەبەریە خۆسەر دانەزانەکێ بۆ چارەسەریە سیاسی لە سووریایە ڕادگهینە. لە گۆڕ وێ حتا نەها جێڤینە ناودەوڵەتی مینا جنێف ئاستانە و یەن وەکی وان برینە گەلێ سووریایە دەرمان نەکردنە، چمکی هەموو ئالیên سووریایی بەشدار نابن. هەروەکی ji ber ku tu helwesteke aqilane raber nekiriye rexneyan li hikûmeta Şamê jî dikire. Birêveberiya Xweser a ku xeta sêyem wekî stratejiya xwe binav dike. 8 xalan bo çareseriyê datîne ser maseyê û duwarê siyasî, civakî û aborî de rêyekê nîşan dide. Danûstandina bi hemû aliyan re. Birêveberî ser wext e ku çareserî ancak bi yekîtiya axa Sûriyayê pêk were. Lewra amadebûna xwe bo diyaloga bi hemû aliyên Sûriyayî re nîşan dide. Qene bi hev re çarenûsa xwe diyar bikin. Pergala nenavendî li gor danezana birêveberiya Xweser nebûna demokrasiya siyasî û civakî krîzê kûr dike. Hengî gereke mafên hemû pêkhateyên etnîkî li Sûriyayê were parastin û li gor birêveberiyên xwecihî pergaleke siyasî birêveberiya nenavendî were avakirin. Birêveberiya Xweser çareseriya krîza Sûriyayê ye. Birêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyayê dibêje ku li gor ezmûna wan sîstemeke civakiya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê bo welatekî mîna Sûriyayê dikare bibe rêbaza çareseriyê. Çavkaniyên aborî milkê tevahiya gelê Sûriyayê ne. Birêveberiya Xweser piştras dike ku hemû dahatû û berhemên axa Sûriyayê bo gelê wê ye. Lewra dibêje ku ew amade ye xêr û bêra Sûriyayê wekî petrol, gaz, genim û qût li gor hevdîtinên birêveberiya Sûriyayê û hemû aliyên siyasî re bi parve bike. Her wiha birêveberiya Xweser balê dikişîne ser dergehên sînorî û eşkere dike ku girtina deriyan berpirsiyartiya birêveberiya dewleta Sûriyayê ye. Lewra hemû pirsgirêka dergehên gumrikê yên li jêr kontrola dewletê bilhevkirinekê çareser dibe. Deriyên birêveberiya Xweser ji koçberên Sûriyayî re vekirîne. Ji ber krîza 10 salî ya Sûriyayê hejmareke mezin li hundir û dervayî Sûriyayê koçberin. Lewra birêveberiya Xweser bang dike ku qene barê koçberî û danûstandina dijmirovî ku li wan tê sepandin sivik bikin, deriyên birêveberiyê bo pêşwazîkirina koçberan vekirîne. Şerrê li dij Daişê stratejîk e. Di danezana xwe de birêveberiya Xweser radigihîne ku wêtekoşîna li dij Daişê bi şêweyekî xurtir bidome û bi vê re gelên cîhanê û rojhilata navîn tên parastin. Lewra domandina wê jî wekî erkê gelê Sûriyayê dibîne. Tirkiya jêdera krîza Sûriyayê ye. Hevdemî ku birêveberiyê deriyên xwe ji diyalog û aştiya bi welatên cîran re vedike. Dibêje ku Tirkiya çavkaniya kûrkirina krîzê ye û bi rengekî sîstematîk demografiya Sûriyayê diguherîne. Heta rê dide komikên tundrew ên mîna Daişê. Her wiha hişyariyê dide ku eger Tirkiya êrîş bike wê li hember wê mafê xwe yê rewa bikarbîne. Gereke welatên Erebî navdewletî û neteweyên yekbûyî bi rola xwe ve rabin. Birêveberiya Xweser eşkere dike
کو قنال سوریای چاره سریک سیاسی بگهیج سری گرک ولاتین عربی نتوین یک بوی و هزین ناف دولتی رولا خو بلیزن و پشتگیری بدن چاره سریا سوریای بنیرینا تا اف دانزانا بریو بریا خو سر حتی کیجان راده بگیری روشا سوریای تی نرینا خو بمرا پارو بکن